Alfabeya Kurdî. Niha jî em ê tîpa D bibin û nimûneyan li ser bibin. Tîpa D em van bêjeyan bixwînin û guhê xwe bidin dengê tîpa D. Em ê bêjeyan binivîsînin û tîpa D di ku de heye guhê xwe baş bidinê em çawa wê dixwînin. Wek dar, dar, Dara, dara, candî, candî, xwendin. Derd, didan an jî carina dibêjin diran. Yezdan, Yezdan em ê niha her yek em carek di bixwînin. Dar bi tîpa D dest pê kiriye, me tîpa D mezin nivîsandiye. Dara, dara navê xortekî ye yan jî navê mêrekî ye, ew jî tîpa mezin me nivîsandiye ji ber ku nav gerek e tim bi tîpa mezin werin nivîsandin. Candî, Candî tîpa D tê de heye lê di nav bêjeyê de ye. Ne di destpêkê û ne jî li dawiyê ye. D di vê derê de tîpa D heye. Xwendin, Xwendin ew jî tîpa D tê de heye, ew jî di nav bêjeyê de ye yan jî di nav gotinê de ye. Derd, Derd li vê derê me mezin nivîsandiye an jî girs ji ber ku me li vê derê ni dest pê kiriye divê em bi tîpa mezin dest pê bikin. Derd du tîp dê tê de hene. Derd yek li destpêkê û yek jî li dawiyê. Didan, didan ew jî du cara tîpa dê tê de heye. Didan yek ava ye yek jî hava ye. Yezdan, Yezdan yanê navê Xuda. Em jê re dibêjin Yezdan yan jî Xuda. Ew jî tîpa dê tê de heye. Tîpa dê di derê de heye di nav bêjeyê de. Niha jî em ê van wêneyan binêrin ka ev keçikna çi dikin. Em wêneyê binêrin keçik çi dikin û em ê hevokekê li ser wan binivîsînin. Wedî di vir de dar heye û du keçik hene, keçik jî çi dikin? Em ê niha hevokê li ser binivîsînin. Dîlara û Darîn darekê diçînin. Dîlara û Darîn darekê diçînin. Ev du keçik in, navê yekê Dîlara ye, navê yekê jî Darîn e. Ew her du bi hev re darekê diçînin û av didin ji bo dar mezin bibe. Em carek de bixwînin, paşê hûn ê bixwînin. Dîlara û Darîn darekê diçînin. Çi dikin Dîlara û Darîn? Darekê diçînin. Wêneyekî din li vi derê ev jî keçek û xortek. Keçek û xortek bi hev re diçin ka em binêrin ew diçin ku derê û çi dikin. Dildar û Dîlber diçin dibistanê. Dildar û Dîlber diçin dibistanê. Navê keçikê Dîlber e û navê xort jî lêwik jî Dildar e. Ew bi hev re diçin ku diçin dibistanê. Diçin dibistanê. Ka em carek din bixwînin û em binêrin tîpa D di ku de ye. Dildar, dildar tîpa yekê ye ji bêjeyê, ji nêv, loma me mezin nivîsandiye ji ber ku nav e, navê kesan, navê mirovan, gerek e em tim bi tîpê mezin binivîsînin. Bi tîpê girs yan jî bi tîpê mezin binivîsînin. Dildar û dîlber. Dîlber jî navê keçika ye, navê jina ye, ew jî bi tîpa mezin an jî girs dest pê bûye û li destpêka bêjeyê hatiye. Diçin, diçin evan ne nav e, lêker e, paşê wî nê bibin lêker çi ye. Diçin bi tîpa hûr me nivîsandiye. Dibistanê, dibistanê navê cihekî ye ku em lê fêr dibin yan jî dixwînin. Ew jî bi tîpa hûr me dest pê kiriye. Me got di vir de her bêjeyekê tîpa D tê de heye. Di vir de tîpa D û di vir de yek heye, di vir de heye û di vir de jî heye. Û di van bêjeyan de jî Dîlara û Darîn darekê diçînin, di her bêjeyekê de dîsa tîpa D heye. Niha jî di van bêjeyan de li bin tîpa D'yê xêzekê bikişînin. Me çend bêje anîne ziman, me li vir nivîsandine. Em ê binêrin ka tîpa D di ku de heye, em ê xêzekê li bin bikişînin. Wek çandin, çandin binêrin di vir de tîpa D heye û min ji we re xêzek li bin çêkiriye. Wîn jî van tîpên bên binêrin û tîpa dê di ku de heye xêzekê li bin bikişînin. Wek daristan, daristan binêrin tîpa dê di ku de heye li bin wê xêzekê çêkin, xêzekê çêkê. Daristan me got cihê dar lê pir em jê re dibêjin daristan. Hunermend, hunermend vê bêjeyê çîçikê dirêj e lê xem nake. Hunermend ew kesê ku wêneyan çêdike yan jî stranan dibêje em jê re dibêjin hunermend. Ka em binêrin tîpa D di ku de heye û em xêzekê li bin bikişînin. Tîpa D di vê bêjeyê de li ku ye? Xêzekê li bin bikişînin. Di vê bêjeyê de derd, derd binêrin tîpa D di ku de ye û xêzekê li bin bikişînin. Ev bêjeya me berê jî bir. Çaydan, çaydan ew jî tîpa D tê de heye. Ka lê bigerin di ku de tîpa D heye û xêzekê li bin çêkin. Derman, derman em zanin derman çi ye, dema ku yek nexweş dikeve dermên dibe da ku sax bibe, rehet bibe. Di li derê de binêrin tîpa dê di ku de heye, wê jî xêzekê li bin bikişînin. Derdûr, derdûr ew jî bêjeyeke derdûra malê, derdûra dibistanê, derdûra zevî, bêxçe. Li vi derê de binêrin tîpa dê di ku de heye dîsa xêzekê li bin bikişînin. Dildar, dildar me got eva navê kesa ye, navê mêra ye. Di vi derê de me bi tîpa mezin nivîsandiye. Li vi derê xêzekê li bin tîpa dê bikişînin di vê bêjeyê de. Di her bêjeyekê de ji van bêjeyan çend tîp hene. Di waneyên çûyî de jî me ev nimûneya bir û me bêje anîn û me ew jimartin û cuda nivîsandin. Em ê niha dîsa çend bêjeyan binivîsînin. Û binêrin ka her bêjeyekê çend tîp tê de hene. Ka em bi hev re bibînin. Wek bêjeya di. Di bi tenê wateya xwe tune ye, mana xwe tune ye. Em lê pir di hevokan de, di nivîsandinê de pir gerek me dibe. Bêjeya dudiyê dil. Dil hûn gişk nas dikin dil çi ye. Em jî nikan bê dil bijîn. Dil di sîngê me de ye, di sîngê ajelan de heye. Ew xwînê li laşê me belav dike. Wekî mîtorekê ye xwînê li laşê me belav dike da ku em sax bimînin. Derd, derd me berê şirove kir me got derd çi ye? Diran an jî didan me berî vê didan nivîsandibî em ê li vir jî diran binivîsînin. Derman ew jî me şirove kir. Li vir bar giran, bar giran, yek xem û qiswetê xwe pir bê em jêr dibêjin bar giran e yan jî barê me kurda giran e. Ev tiştekî li ne li asta we ye lê gerek dibê me re gerek zanibê wateya xwe çi ye. Hunermend, hunermend me got kesê wêneyan çêdike an wêneyan dikişîne an jî dide stranan em jê re dibêjin hunermend. Nexweşxane, nexweşxane cihê ku nexweş diçe tê de radikeve an jî radize û xwe tê de derman dike. Eger yek nexweş bikeve, pir nexweş bibe. Dixin nexweşxaneyê da ku wî derman bikin û çareseriyekê ji wî re bibînin. Eva navê xwe nexweşxane. Ka em binêrin her bêjeyekê ji wan bêjeyan çend tîp tê de hene, em ê wan ji hev cuda binivîsin û bijimêrin. Ji berî em binivîsin wan bêjeyan ez bi hêvî me ku hûn van jimaran bixwînin û wan lezber bikin. Ji ber ku jimar jî ji me re girîng in û pêwîst in, gerek em wan jî lezber bikin û baş fêr bibin. Niha ez ê bixwînim. Yek, du du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Ev niha ji yekê heya diha me jimart pê hêvî me ku hûn jî li malê baş wan bijimêrin û lezber bikin. Niha em ê wan bêjeyan yek bi yek binivîsin û binêrin ka çend tîp di her bêjeyekê de hene. Me got ev bêjeya di, di bi tenê wateya xwe tune ye, em ê paşê di hevoka de bixwînin. Di em binêrin çend tîp tê de hene ka em ji hev cuda binivîsînin. Niha di yek, i di du. Çend tîp ne? Bêjeya dil ka em wê jî binêrin çend tîp tê de hene, em ji hev cuda binivîsînin. Di yek, i di du, lê si sê. Çend tîp ne? Derd, derd çend tîp in ka em wan jî binivîsin an jî ji hev cuda bikin. D yek, E di du, R si sê, D çar. Çend tîp in? Bêjeya diran, bêjeya diran kam wê jî binêrin çend tîp tê de hene. Dîsa D yek, E di du, R si sê, A çar, N pênc. Çend tîp in? Bêjeya derman ka em binêrin çend tîp di vê bêjeyê de jî hene. Yek yek em ji hev cuda binivîsînin. D yek, E di du, R sisê, M çar, A pênc, N şeş. Çend tîp di vir de hene? Dîsa em van jimaran bixwînin carek dil vir jî heye em carek din wan jî bixwînin. Yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Deh jimar in. Di vir de bêjeya bar giran em binêrin ka çend tîp di vê bêjeyê de hene. Em wan cuda ji hev binivîsin. B yek, A di du, R si sê, G çar, E pênc, R şeş, A heft, N heşt. Çend tîp di vir de hene? Bêjeya hunermend, hunermend ku em binêrin çend tîp di vê bêjeyê de hene. H yek, Ö di du, N si sê, E çar, R pênc, M şeş, E heft, N heşt, D neh. Çend tîp tê de hene? Bêjeya nexweşxane. Bêjeya nexweşxane ku em wan jî ji hev cuda binivîsin û em binêrin çend tîp di vê bêjeyê de hene. Nê yek, e di du, xê sê, wê çar, e pênc, şê şeş, xê heft, a heşt, nê neh û e deh. Çend tîp di vir de hene wîn jî bijmêrin. Niha jî em van navan li bin wêneyên wan binivîsin. Li derê çend nav li ba me hene? Şeş nav hene. Şeş nav hene ez dê niha wan yek bi yek bixwînim. Û li jêr jî şeş wêne hene. Her navek ê wêneyekî ye. Em ê her navê rast li bin wê wêneyê binivîsin da ku em navê wêne temam binivîsin. Di vir de em bixwînin yek, Çêlek, çêlek an jî çêl em jê re dibêjin. Di du çente, hûn çente jî nas dikin. Si sê çarûx, çarûx niha em ê me berê jî ser deng kir, em ê niha wêneyê wê jî daxînin. Çar, çadir, çadir yan jî carna kûn jê re tê gotin. Ew jî di kemban de tê venandin ku Penaber dibin da rabin rûnin yan jî dema kesek derê ji xwe re digerê kon bi xwe re dibe yan jî çadirê dibin da ku dibin da rakevin an jî tê de bihesin. Pênc, Çav, çav ew çavê me em pê dibînin. Şeş, Çakûç, çakûç jî hûn nas dikin em pê mîxan dikutin dîwaran û textan. Ez ê niha van wêneyan daxînim, wîn jî van bêjeyan li bin wan wêneyan binivîsin. Eva çi ye, nas bikin eva çi ye û navê wî bigerin û li bi derê cihê vala de navê vê wêneyê binivîsîn. Wêneyê didiyê jî ev hûn nas dikin, li navê wî bigerin û li bi dera boş an jî cihê vala navê wî binivîsin. Wêneyê sisiyê eva jî me got goşt dide me, şîr dide me, em şîrê wê penêr çêdikin, mast çêdikin, rûn çêdikin. Navê wê li derê binivîsînin, hûn ê nas bikin navê xwe çi ye. Ev jî me got em pê mîxan dikutin dîwar û textan li derê navê wî bigerin û li vir binivîsînin. Ev jî me got pêlav e an jî tasûmeke me dirêj e, pêlav e, mirov dike lingê xwe di zivistanan de yan jî daxa karekî dike dike pê da lingê xwe biparêze. Heya ku lingê xwe biparêze. Li navê vê bigerin di li van navên jûr û di bi derê de binivîsin. Bi derê bûş de, bi derê cihê bûş binivîsînin. Wênaya din eva wîn tev nas dikin, kesên diçin dibistanê bi xwe re dibin, pirtûkên xwe, lênûsên xwe dikinê û diçin dibistanê. Eva navê vî wêneyê bigerin û li derê binivîsin. Bi vî şêweyî em gihan dawiya waneya xwe ta waneyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ji kerema xwe ji bîr mekin bibin abonayê vê kanalê û ji hevalê xwe re bişînin û parve bikin. Bi xatirê we.